Kurdistan dayika me ye. Bê welat im, wek dewrêşê bê mal im. Aqil sewda nema, hêsîrekî bê hal im. Ax şewitî, gel bû sexîr derover. Hekîmê Loqman, kes lê nebû çareser. Hêvîdar im bawer bikin. Bêyî serok jiyan dijwar e. Serokê min şêr û eslan e, dergevanê wî neyar e. Kela Îmraliyê xira bibe, şevên tarî pir sar e. Ji bo Kurdistan şev û roja, serokê min î bêhal e. Gelek sal in bona welat ew dinale. Zane dîrok, serok aqil kemal e. Roja cengê ew leheng û mêrxas e. Jiyanê de ji bo mafê Kurd ew nas e. Serokê min tevda şêrê Xweda ye. Xaliqê me ji bo gelê me ew daye. Dinya alem ser aqlê wî şaş maye. Serokê min ew gula me bibîne. Ew rêberê Kurdistana rengîn e. Nav û dengê wî dewr qurna da wê bimîne. Serokê min î mêrxas qehreman, gelê me re ew bûye guman. Destekî wî da şûr, yekî da mertal. Ew e rênasê evê dinya kal. Serok divê me da dunê ulumdar û nivîskar. Bi pênûsa zêr dîrok hate nivîsar. Lawê Kurdayî Şerefxanê Bidlîsî bi xûna sor derd kulê me nivîsî. Me aza kir Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat. Heyanî kengê em ê bêjin ka Kurdistan, ka welat. Ew erdana temam axê Kurdan e. Şervan em bûn îro sexîr û kolan e. Em ça bikin dagirkar nayêne rayê. Divên mîdya kevnar tune bûye li dinyayê. Dîroka kal wan nava baş zane. Şêx Seîd, Seîd Riza hemû mêrxasê Kurdan e. Dinya alem ev ê yekê qebûl nake, nabîne. Bi mîlyona gel perîşan û birçî ne. Hesret û nalîniya wan Kurdistana aza ye. Hişyar bûye gel, kesek xew da nemaye. Hişyar bûne şêr eslanên pexrewan. Ser hildane Amed, Qamişlo û Berzan. Hilgirtine şûr û mertal bi mêranî. Gerîlayê çiya û pêşmergê Berzanî. Dest dane hev çar aliyên axa pîroz. Di her deran alav dide agirê Newroz. Gelê leheng rabûne bi agirê doz. Wê azakin Qendîl, Cûdî, Çiyayê Zaxroz. Dem baş, ev dem û hemû demê ve di nav xêr û xweşiyê de be gelî temaşevanên me hêja. Ez Kinyazê Mecîd, pêşkêşvanê bernama Dîwana Helbestan, îro roja duşemê ye, dîsa hember we me. Temaşevanên me hêja, îro em ê bernameke taybet pêşkêşî we bikin. Bi helbestên her ciwarî de, bi helbestên rengîn de, warisa jî bi dengê muzîkeke baş, bilûreke xweş em ê bernameke rengîn pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Ez hêvîdar im bernama me par vekin, wisa jî bina alîkarê me û bina aboneyê bernama me. Îro du mêvanê min e giranbiha, du mêvanê min e hêja amade ne. Kekê me yî Abdullah Yavuz helbestvanê me yê hêja, wisa jî birayê me yî Ermenî, birayê me birayê me yî Viram Mînasyan îro mêvanê bernama me ye. Bi dengê bilûra xwe ne nazik, bi dengê bilûra xwe ne şîrîn ve em ê bernameke baş, bernameke her ciwarî de pêşkêş we bikin. Hevalê Rêjî ez hêvîdar im mêvanê me dexine ser ekranê. Keke Abdullah tu bi xêr hatî, ser çava hatî. Merheba, silav û rêz ji bo we, ji bo kesên. Ser serê me hatî kekê min. Saxbî, spas dikim ji bo Wisa jî kek birayê me yî hêja Viram Mînasyan ser çavê me hatiye, xelqê Ermenistanê ye, ji bajarê Rewanê. Birayê me ev çendî sal e navbera me de ye, tev gelê me, tev biratiya me, dostaniya wî heye, dawetê me de, şayê me de her tim amade ye, bi dengê wê bilûra xwe me hemûyan kêfxweş dike. Viram bi xêr hatî. Qehremanên pişt dikê dibêjin ew kes yek ji wan ew heval ser çavan re hatiye. Xêratina wî dikim. Bernama we jî pîroz dikim. Gelek spas. Silavê xwe ji hemû bînerên hêja re jî dişînim bi rêya kanala we berê kerem kin. Spasdar im. Spasdar im ser çavatî. Zor spas. Parmak TV pîroz be. Spasdarê te me. Mare diş dora kale tu hila berî hemar şer şnora kalin. Neng şnora kalin goray ser du nêrkayes. Spasiya xwe dide me, isa jî Berbang TV pîroz dike, isa jî mêvanê me, mêvanê me Evkekî Evdullah bi xêr û silamet hatine bernama me. Gelek spas. Belê Kekê Evdullah xwe bidin naskirinê, hûn ji kîjan bajarî ne, ji kîjan parçeyê Belê. Ez Rewşa gelê me çon e hinekî hûrgilî me re qise bikin. Belê Kurdekî Kurdekî Serhedî me ji bajarê Mûşê. Belê ez hê jî li navçeya Malazgirtê dijîm, Milazgirê. Abdullah Yavuz min wek kesekî Kurd ez jî malbatekî Kurdewar da mezin bûm welat parêz da. Salê dirêj in ku ez di nava wêjeya Kurd de dixebitim. Heta niha sê heb berhemê min hatin çapkirin. Yek pirtûka min a yekem Mezra Botan me çap kir. Pîroz be, pîroz be kekê min. Gelek spas. Ya duyemîn ew jî helbest evan pirtûkana çapa duyemîn jî kirin. Ji dilê welatekî bindest. Pirtûka min a helbesta ya duyem. Ya herî dawîn jî Bêmiraz romanekî ji serpêhatiyê kesekî serhedî pêk tê. Ev jî romana min bi navê Bêmiraz bi qasî salekê hatiye çapkirin. Gelek jî yanî kesê dixwînin bi rastî jî xwe tê de dibînin. Yanî ê ku xwînerê kitêbê dibêjin ne wek pesindayînekî bira şaş neyê fehmkirin. Belê. Pirtûkê hemû bira pîroz in kekê min. Gelek gelek spas. Ma pirtûkê ya bigihîştana destê me ji me re ji bişandana me ji pirtûkê ya bixwendana yê pir baş biyan. Belê rast e kekê wellehî tu zanî yanî qedexe hene li ser sînorên me û derke derxistina pirtûkê kurdî dervayê sînoran jî gelek zehmet e lê hevalê li Ewropa ji hinekî kitêbxaneyê kurdî dixwazin yanî bi aliyê kargo margoyê ve diçe Ewropayê yanî aliyê we ez nizanim Kafkasyayê an jî wî aliyê ez pir nizanim lê hevalên Ewropa gelek dixwazin dibin yanî. Bi xêr hatî serçav hatî. Gelek spas. Temaşevanê me hêja Henera Tajdîn helbestvana me navdar bi rêz Silav û rêzê me ji wê re, silav û rêzek ji me re dişîne. Yekê me yê welat Bazîdî, Armên Vartanyan, Şinora Kaleng Axpêr, Seyrana Celat, xwişka me hêja helbestvana me, ista ji Cîhat Erefat, silav û rêzê wan ji me re. Ista ji Artûn, Artûr Mikitirçiyan, bira can, ew jî Ermenî nivîsiye, silav û rêzê wî hene ji me re. Xwişka me Seyrana Celat, ji bo kekê me nivîsiya Dukaras Kartas, Ermenî nivîsiye, em em hemû gelê Ermenistanê ne ji Ermenistanê bi Ermanî mêvanê me re birayê me re dinivîsin. Edê me ma tu xwe wana bixwîne wan peyama tu xwe bixwîne. Belê. Em naka çend pirsa bine viramê bira da ez ê tercûme bikim. Ew ji mêvanê me yê hêja ye, bilûrvanê me ye, sazbendê me ye. Viram du vordêxaçiyek, vordê Zimvêl. Ես ծնվել եմ Երևանում։ Belê. Երևան թեմ։ Aha, քանի տարի է եկել ես ստե։ 7 տարի ստեղ եմ Belê. ու հենց եկել եմ Ալմատա ծանոթացել եմ քուրդ ժողովրդի հետ։ Այո, Իրաց կող իրաց կողքին եմ ես 7 տարի։ Ու Viramê bira li Ermenistanê bajarê Rewanê me ça got biye dayika xwe bûye ev heft sal e li Almatayê ye, Asya Navîn e. Roja dibe ez hatime tev Kurda min Asya xwe çêkiriye rastî ji ser Xwedê jê razî be dewatê me civakê me her tim sazbendî ke xaş çêdike ji me re em gelek spasdarê wî ne. Wisa jî Qasim Tagîrov silav û rêzî wî ji me re hene. Keko ew çi dema hûn helbesta dinivîsin û helbestvanî bawa ça çêbû? Belê, yanî têkiliya min û helbestê bi rastî jî tu zanî ev hinekî helbest nivîsandin karekî hinekî gerek tu xwedî hest û dil bî. Yanî têkiliya min û helbestê jî ez bi xwe jî di meytebê tirk de hinekî min dixwend. Wexta her mirov mezin dibe tedî hin Mesela min carekî li ser televîzyonekî wa Rûdawê jî Mosa gotibû. Cara yekem min mesela dengê Şivan Perwer godar kir, min fêm kir ku ez Kurd im, çand û hunerekî min heye. Ez xwedî nirxekî me yanî. Yani têkiliya min û helbestê ez dikarim wisa bêjim yekem. Dengê Şivan Perwer dû re jî helbestê Seydayê Cegerxwîn. Bi wê minasebetê yanî têkiliya min û helbestê wisa çêbû. Lê helbest nivîsandin li gorî min ew di hinekî taybetî ye yanî tiştekî gerek taybetiya mirova ye yanî ew tiştekî taybet e lê dibê ew hest û dil bi te re hebe tu binivîsinî. Yanî ji bo ku ez ê rabim bibim helbestvan ne karekî wisa ye yanî. Tu carna yanî ev ne karekî ku bi perwerdahiyê ve jî pir girêdayî nîne li gorî min. Lewre ez ji vir dizanim hozanê ku 100 sal berê hene mesela qe mekteb nexwendine jî hin hunerê wan îro jî wek yanî hunerek nû tê godarkirin. Kes jî hene profesor in nikarin helbestekî binivîsînin. Taybetiya helbestê wisa ye yanî helbest karekî dil e yanî em wisa bêjin. Ê helbet ew dil hebû ku me nivîsî yanî ez di wê baweriyê de me ez wiha behs bikim bi qasî 30 heb jî helbestê min hatin bestekirin ji aliyê hunermendê Kurd ve hatin xwendin ji wan re klîp jî hatin kişandin yanî baş bû ez Bûna kilam jî, bûna kilam jî erê. Belê bi qasî 30 heb wek profesyonel stranê ku bi milyona kesa godar kirin jê derketin belê. Mala ava mala ava. Xuşka me Seyrana Celat peyamek nivîsî. Hevalê rejim dikarine ez hêvî dikim ku birêz Abdullah Yavuz helbesta warê îşev diyarî meke. Helbesta ku wersa heye. Bila ser çava erê heye. Ew ji helbestana me hêja ye. Belê Ama me wê helbestê we dest pê bikin. Seyran Xan û Hinara Tajdîn hevalê me yê zû dane em hevdu zû da nas dikin. Li ser medya civakî em hev nas dikin. Heger destûr hebe dem jî hebe ez helbesta were îşev bixwînim. Belê kerem kin, kerem kin fermo. Belê. Em xwestekê temaşevanê xwe em hertim tînne sêrî da. û spasiya xwe ji dan me me temaşa dikin, kerem kin. Were îşev. Were îşev em hemû hesreta penaber bikin. Derdan ker kulan lal bikin. Rondîka bimiçiqînin zuha bikin cihokên çava. Were îşev. Were em heyvê geş bikin stêrka biçirisînin. Were em dagir bikin kolanên astengiyê keseran bikujin. Were îşev. Were em serdestî bidin rengê sor. Em lalezara biçînin di singê şevê de. Em di asoyê evînê de wenda bibin. Were îşev. Were em berê xwe bidin çiyayê Sîpan, bang bikin ji siyabendê Silê re, em paqij bikin hêsira ji çavên Xecê. Were îşev. Were em hemû evîndara kom bikin, bila bigirin govendê, bilêlînin stranên evîndariyê. Were îşev. Were em bişikînin hemû deriyên pola, were em mem derxînin ji zîndanê bila azad bifire evîn. Were îşev, were em zînê bi binefşa bixemlînin, hemû bilbila hayîdar bikin bila bistirên vê hevdîtinê. Were îşev, were em destbendê hezkirinê parî bikin, arê fesada vemirînin. Were îşev were em beko ewan biteqînin, em beko ewan biteqînin. Belê ev jî helbesta mala we jî ava gelek spas ji pirtûka ji dilê welatekî bindest. Belê. Belê pîroz be. Temaşevanê me Êlma Mîrzoyev, Torun Amarov, wisa ji Wezîrê Kinyêz, Slav û rêzê wan hene. Wisa ji kekê me Ayhan Ser çavê min, ser serê min. Hinek kes dilê me jî helbestan sar dikin. Hinek kes dilê me ji helbestan sar dikin. Mamoste Abdullah rast dibêje. Helbestanî karê her kesî nîne. Rastî jî ye. Helbestanî û profesortî, akademîsyontî tiştê din ewna eleqe wan hev re tune ne. Yani karê helbestan cuda ye, başka ye rast e. Li ser pirsa camêr ez dikarim wî bêjim. Te dî hozanekî Tirka heye yanî belkî bi eslê xwe Kurd e jî Aşiq Veysel belkî we bihîstibe li Tirkiyeyê. Belê me bihîstiye me bihîstiye. Sedsal berê yanî ev camêr ne mekteb xwendiye ne nizam bi dehan kesê wisa ez dikarim mînak nîşan bidim. Yanî helbest an jî hest helbest nivîsandin karekî dil e yanî dibê ew hest bi te re carînan şivanek carînan gavanek Yanî hestê xwe ji profesorekî bêhtir edebî tîne ziman yanî. Ev helbest nivîsandin tiştekî cuda ye yanî ne ne karekî ku belê perwerdahî te pêş dixe rast e lê samîmiyeta hest tiştekî cuda ye yanî. Ez wî dibêjim. Ew ji dayîneke Xwedê ye yanî. Belê. Ew dayîneke Xwedê ye. Rast dayîneke Xwedê ye. Esa jî temaşevanê me Sedî Ûsiv, Silav û Rêziyane Cabarov Totol, Xalîd Balayev, kekê me yî bavê Metîn, helbestvanê me hêja ez qurban her hebî mamoste Abdullah. Helbesteke xweş e. Rastî jî helbesteke pir xweş bû. Îro meydanê de ez û tu ne keko. Mêvanê me Bêje, bêje ez ê keş bikim. Arê. Kerem ke bernama me ya helbesta ye. Em ê xwe re axaftinê xwe çêbikin. Ez ê ji pirtûka ez ê ji pirtûka xwe ya yekem Mezra Botan helbestekî bixwînim, helbestekî kin. Di dorê de hûn jî dikarin bixwînin. Belê navê helbestê Çavên te bela ne. Helbestekî evînî. Birî û bijangê belek dema ji hev digire Dilê min disekine zimanê min nagere Wek xencerekî li singê min bikeve Nikarim ez bêjim ti gotin û xebere Ew çavê reş in tîr ji wan diweşin Ji kûr da binihêrin bela ne êş in Çavên te li serê min dibin derd û bela Dibin nêçîrvan lê dixin li cerg û dila Av de dilê min ê bi evîn ji kaniya kila Dixwîne dilê min li ser te ji awazê bilbila Ew çavê reş in tîr ji wan diweşin Ji kûr de binihêrin bela ne êş in. Belê diyarî û hevalên ku me temaşe dikin diyarî wan. Spasdarê te ne kekê hêja. Spas xweş kekê min. Kekê me yê Dewrêş Serhedî qeybê ji me xeyidî divê ez we rexne dikim we ne mamoste Viram jî heye. Her rastî mamoste Viram cem me ye. Erê dorê bidin camêr. Erê ew ji me re muzîkeke baş him bi kurdî him bi ermenî muzîkê Rojhilata Navîn jî we ji me re lêxe. Belê. Belê. Ka ez jî helbestekî pêşkêşî Fermo kerem. Temaşevanê me bikim. Farûq Kaya merheba silav û serkeftin ji we re hemû hevalan û weşandin xweş êvar baş spasdarê te ne Farûq Kaya. Dewrêş ez ji mamoste Viram miqameke dudukê dixwazim. Dewrêşê kêzan zimiya dudûka uzun. Em ê wê dudûkê bi helbestê ve çêkin ema bernama min e yekemîn e keko ku em ha me muzîka me got em çêkin me got nek bira bernama nek guhestin tê çêbin. Her tim bê muzîka. Belê dewlemend be, rengîn be, belê baştir. Biranekî rengînî tê çê bibe. Yani her tim em rûdin helbesta dibêjin em diaxivin me got bira vê carê ji bira hinek tê muzîk tê hebe. Belê. Gelê me ji muzîkê em hemû hez dikin. Em ê helbestekê bêjin. Kerem ke keko. Birayê me mêdê dî hînî Kurdî dikin, em çav bikin. Evîndar im. Kes napirse helbestvan çima tu dîsa dinalî. Heyran mame. Ser keçeke bejn tîtalî. Çav belek e, horî melek e. Zulfê wê ne şevên tarî. Ez helandim, şewitandim. Dilê min li wê bû diyarî. Ji evîniya wê sewdeser im dîn û har. Hogirê min in rojên dirêj, şevên sar. Çawa ji bîr bikim wê horiya kavkubar? Bilbilekî dilmerez im. Wê digerim best be yar. Tilî pêçê wê marmûtî ne, nava wê ye bi kember. Zendê wê ye bi bazin in, bi hedîs û ayatê pêxember. Lêvê wê ya şirîn şerbet in, mîna hingivê şanê. Hesreta min ramûsanek e, bidime wê gerdenê. Ez Ferhadê evîndar im, ew jî xanim şirîn e. Aşiqekî birîndar im, xewên şeva direvîne. Fermandar e bêînsaf e, can cesedê min distîne. Hikûmdar e pir çeleng e. Ezrahîl wê Ezrahîl ew dixapîne. Ez siyabendê nêçîrvan im, bona min xeca sîpan e. Di behra Wanê ez bêav im, agira erd û ezman e. Şev û roja wê digerim. Xem xeyala nizane. Dilêm sêwî perîşan e. Behra derd û kulan e. Cizîra bota Memê Alan im. Zîna zîna min e zêdan e. Birîndar e. Birîndarê wê gulê me ne hekîm e ne loxman e. Helbestvanî hesretkêş e. Nexweşekî bê derman e. Bê te nave jiyana min. Bonan axir zeman e. Spasdar im ji bo guhdariyê. Saet xweş. Spasdar im kekê min î viram. Belê. Kekê we got hûn xelqê Mûşê ne. Vê demê ji hûn Mûşê dimînin yan jî hûn Mûşê dimînin? Belê ez li Mûşê dimînim, navçeya Melazgirê. Belê, rewşa gelê me çana wira nav welê de çi he, hine agahî bide me. Agahiyê ku em digirin em ji televîzyona yanî înterneta lê hûn li welê din agahî bala daha gelek e. Belê belê yanî ez ez di nava civakê de me. Belê. Yanî pêşketin di warê hişmendiyê de yanî tu bêjî di warê bîlîncê de mirov pêşketine lê ez dikarim viya bêjim yanî sîstema ku em tê de dijîn sîstema kapîtalîst yanî ji me baştir dixebite. Yanî yekem xwestek û daxwazê mirovan di welat de yanî bi giştî dinya bi taybetî jî ez dibêjim vir yanî pêşketina aborî ye yanî anha hin cara mesela dema tu xwestekê mirova dinihêrî yanî hemû kes yanî wisa di warê aboriyê de dixwazin pêşkevin yanî yekem tedî ji bo jiyînê yanî esas e jî aborî rast e yanî. Lê mesela. Beşek ji Kurda heye yanî ê ku mesela kirine armanc doza xwe, welatê xwe, axa xwe, zimanê xwe, nasnama xwe. Yanî ez bêjim bi tevahî na lê beşek ji me bi sala ye em te dî dema civînek çêdibe tu diçî yanî heman kes in yanî. Yanî hin kes hene mesela bi sîstemê re heval in yanî nav Kurda de yanî ew ti car jî ji wan naqetin. Lê mixabin tevê hemû van dorpêçkirina û hemû van nebaşiyan jî dîsa jî yanî karwanê me dimeşe yanî heger çendî astengî hebin jî li pêşiya me karwan dimeşe yanî kanî jî diherikin. Belê, belê, belê. Belê. Yekê me Ayhan Demîr daxwazneke xwestekeke ji divê bira yekê me Abdullah helbestekî ser evîniyê bêje. Baş e helbestekî. Amade helbesteke ser evîniyê pêşkêşî temaşevana issa jî kekê me Ayhan Demîr bikin. Belê. Ez ê Kaya Faruk Diyarî hevalê Ayhan û hemû Kesên ku li me dinihêrin bînerên hêja. Erê ez ê helbestek bi navê Horiya Xewna Min. Fermo, kerem. Çavê min bê xewin, seriyê min şêt e. Dil û hinav li min tev ar û pêt e. Çi bikim horiya xewna min, ne halê min dibînî ne dengê min tê te. Ji te pê ve nikarim tiştekî bêjim, li ser eşq û evîna te ez dîn û gêj im. Rojê deh caran qiblegeha min tu yî, li ser postê evîna te ez bi dest mêj im. Gava dengê te neyê ji min dûr dibe, Agirek li cerg û dilê min har û hil dibe. Kesek nizane ka çima wisa çavê min ewr digirin pê re şil dibe. Kesek nizane ka çima wisa çavê min ewr digirin pê re şil dibe. Belê diyarî hevalê Ayhan û Bîner. Mala we ava be. Mala we jî ava gelek silav. Farûq Kaya jî silav û rêzê wî hene ji me re. Warisa jî jê hat Erefat daxwastineke wî heye ji sazbendê me Viramê bira divê bira bilûreke ermenî ji me re lêxe. Em ê tev wê bilûra ermenî jî bernama bihorî de mêvana min e hêja Karîna Kinyaz mêvana min bû. Temaşevanê me jî helbesteke ermenî xwestin. Sed mixabin ne amade bû. Do ji me re têlêfon kir. Xwedê saet qewatê bide wê de. Tewaqa kir û helbesteke xwe ne ermenî ji me re şand. Got bernama xwe de ev ê helbesta min. Ez hêvîdar im pêşkêşî wan temaşevana bikin. Hêviya wê ser çavê me silav û rêzê me Karîna Kinyaz re ji Qazastanê heyanî Moskovayê. Saj Dîlber Mamedova ji me re peyam şandiye silav û rêz ji wê re. Miyat Haykakam Mêxêdî. Իմ հոգին նման է Մասիսին, գագաթը ձյունով պատված, լանջերը ամպերով փաթաթված, որքան անմեղ զոհեր են քո փեշերին ընկած, իրենց կրոնը չփոխելով Մազն քեզ գրկած, գիտես սիրելիս, թե որքան դառը հուշերով լի է իմ հոգիս, տրտմած հոգիս, ցավեցնում է զիս, կար ժամանակ, որքան հպարտ էր, այնքան էլ անպարտ էր իմ հոգիս, իսկ հիմա անուժ է, փշրված կուժ է, հիմա անհույս է, մթագնած լույս է իմ հոգիս։ Molorvêlê, Volorvêlê, Խճուղիներում իմ հոգիս, Եվ չի գտնում ետ ճամփան։ Եթե հոգուս համբերություն և հույս տան, միգուցե հոգիս գտնի իր տան ետ ճամփան։ Slav û rêzê me xwişka me Karîna Kinyêz re me helbesta wê jî xwend. Xwedê sihet qewetê bira bide wê dan. Keko me Ermenî xwendiye. Wek tu ça gavanê got. Saeta we xweş. Rêz û hurmeta me. Me ji Ermenî dibistan xilas kiriye. Belê. Ez îro çend helbestê Ermeniya ji bêjim. Helbet. Belê. Yanî çand e, huner e, edebiyat e ferq nake. Merî çiqas zimana zêde bizan ve haqasî baş e. Zimanê çandê tune ye. Yanî çand bi hemû zimanî stran bi hemû zimanî xweş in. Edebiyata Farisa jî, a Kurda jî, a Ereba jî. Em farqê naxin ortê. Belê. Na belê. Dengbêj Yildiz Sonmaz peyamê ji me re şandiye, spasdarê wî ne esa jî Mihemed Yunus, Saet Xaş Apocan spasdarê wan e, em jî silav û rêzê xwe hemû temaşevanê me re dişînin, spasiya xwe dina wan a ku me mêze dikin, peyamê ji me re dişînin. Belê mala wan ava gelek spas. Helbestê we amade ne keko. Issa ji Reşat Firat helbestvanê me yê hêja. Belê ez peyama wî ji bixwînin kekê me yê Reşat Firat. Wala em ji zimanê Ermenî nizanin mamoste. Em ça bikin? Em ji gelek ziman nizan lê çawa kekê Abdullah got zimanê edebiyatê, zimanê çand û hunarê tune ne. Belê, helbestê we amade ne kerem kin helbestekê. Belê, helbesta helbesta bi navê digerim ez xwe nabînim. Ez di vê helbestê de li xwe digerim. Ka em binêrin ez çawa li xwe geriyame. Belê, belê. Ji gengeşiya li vê holê, ji heyhey û geremolê, wek dînek daketim çolê, digerim ez xwe nabînim. Ketim rabûm ez lerizîm, bi dil û hestan derizîm, wenda bûme ez qerisîm, digerim ez xwe nabînim. Însan çi bêbext û bigirin, xiyanet pir li me kirin, bask şikandin ez nafirim, digerim ez xwe nabînim. Ji însan dûr im direvim, Lalek bê ziman û dev im, min berdin dûrî min herin, digerim ez xwe nabînim. Ji derdan min xwe kal kir, ken û şahî ji min bar kir, bi xayînan re min şer kir, digerim ez xwe nabînim. Min ber xwe de têkoşiyam, li hemberî nebaşiyan, dîn bûm ez ji ber şaşiyan, digerim ez xwe nabînim. Wek miriyekî ne sax im, cegersotî dil bi dax im, her daîm bi ax û wax im, digerim ez xwe nabînim. Hûn di xew de ez şiyar bûm, li ber çavan her diyar bûm, li hespê felekê siwar bûm, digerim ez xwe nabînim. Belê ev helbest jî wisa di vê helbestê de Ez jî li xwe geriyame belê. Belê destê we sax be. Destê we sax be. Gelek sax bî. Spas. Te got helbesta daha zêde ser çi dinivîsin, çi ciwarî de ser welatparêziyê, ser evîniyê yanî? Yanî helbest her cure ez dinivîsînim. Yanî evînî, welatparêzî, welat û hemû cure helbest dinivîsînim. Carinan Helbesta nûjen serbest kê mînak dibêjim, helbesta were îşev helbestekî nûjen bû min xwend. Lê bi giranî ez klasîk dinivîsim. Welatparêzî jî, êş û derd jî, evînî jî dinivîsînim. Li gorî hest çawa biafire ez jî wisa dinivîsînim. Belê wisa ne. Belê. Kekovan bernameyê me hûn ça dibînin? Hûn bernama bandora bernama ser gel, nav milet de, civakê de ça çêdibe? Ketê bername dema ku bi kurdî bin tu zanî Îhtaciya vî gelî bi bernameyê zindî û ê çandê û edebiyatê heye yanî. Heger mabest an jî di tûrikê mirov de di derbarê wêjeya Kurd de gelek tişt hebin mirov wiya ragihîne bi gelê xwe re parve bike wê pêşketin jî çêbe. Yanî bernama we jî min demekî kine ez dişopînim yanî bi rastî jî. Wek hemû bernamê zindî helbet yanî faydeya wî ji xelkê me re heye yanî îro mînak dibêjim yanî hûn helbesta dixwînin belkî helbesta tu tê tu dixwînî di nav da gelek kes xwe dibînin yanî ev rengê wan e ev hestê wan e tu berdevkiya hestê wan dikî yanî îro medya civakî jî muhîm e yanî bi rastî Bikaranîna medya civakî heger li ser esasên baş bin yanî ez baş dibînim yanî hemû bernama baş dibînim divê hê jî xurttir bibin, dewlemendtir bibin. Mînak dibêjim we îro bilûrvanek aniye xelkê ew jî ermen kesekî ermen mirovekî baş aniye rengîntir bûye yanî xwezî mesela hê cûr be cûr tiştê din jî hebûna yanî. Li kêleka min jî hebûna. Dema min helbest dixwend amûrê muzîkê hebûna. Yanî helbest wisa hê dewlemendtir dibin. Ev jî ev jî bala xelkê jî dikişîne ser. Dibe model jî. Yanî ez we pîroz dikim yanî hemû hewldanên kesên wek we yanî ê ku hewl didin tiştekî biafirînin bînin pêş çavê gel Mala wan ava hemûyan jî pîroz dikim. Serkeftî bin înşallah. Spasdarim kekim, spasdarim. Ka ez jî helbestekê pêşkêşî temaşevanê me bikim. Fermo kerem ke. Kekê biram. Bêwelat im, wek dewrêşê bêmal im. Aqil sewda nema, hêsîrekî bêhal im. Ax şewitî, gel bû sexîr derober. Hekîmê Loqman kesek nebû çareser. Evî derdî zanin hîv û stêrkê ezman a. Dîroka kale pir zana ye bi dewran a. Agahdar in çar aliyê dinyayê. Vî halê me kes hewariya me nayê. Di rûmeta gelê me yî gula nar. Dayika delal axa me ye pir kevnar. Dîroka te tê ji demsal û dewrana. Bûye kelemê çavê nezan û evana. Tu dayika Sulhedînî, Şêx Seîd û Berzanî. Şerefxanê Bidlîsî, Leyla Qasim te anî. Tu ziyareta ziyaretan î, dayika min e mêranî. Te da dunê Cegerxûn, Feqî, Hejar û Xanî. Li ser axa te ne Dicle, Firat, Mûrad Wan, rewşa te ne Cûdî, Gabar û Sîpan. Tu gulistan î di nav baxçê cinetê, bin destan î pir dikişînî wê zulmetê. Tu menale, tu menale Dayika min e pir delal. Her çar parçe wê tev bikin ceng û qal. Zehfî nêzîng e roja te ye azadar. Em ê agiran vêxin wek kawayê hesinkar. Em ji bîr nakin wan şehîdên pehrewana mêranî, tola wana wê bigirin gerîla û pêşmergê Berzanî. Me soz daye Mûsa Enter, şêrê me yê qehreman. Ew nemir e dilê me de, wî bîr bînin her deman. Apê Mûsa, Apê Mûsa di wî barandin zulma dinê. Nalîniya wî guhê me de wê bê heyanî mirinê. Bêjin êda bes e, qetl û zulma kedxara. Em ê dest bidin hev, hêrîş bikine wan neyara. Çendî sal e di bin desta de em dinalin. Axa me ye, di wê axê em bêmal in. Sonda me ye bi şeref e, bi navê te ye. Agadar be dinya alem, Kurdistan dayika me ye. Spas kekê Biram dengê te dunê be spasdarê te ne keko. Spas xweş. Belê. Wala gelekî ha rêveberê Bervank TV em fikirî me got em vê carê jî em ha bi muzîk nekirî çêkin. Kam binê ka xweşa temaşevanê me yê bê yan na çimkî em bernama çêdikin me got bira bi dilê gelê me ve bi dilê temaşevana ve da rengî me da dewlemend ve têr û Yani tijî ve. camêr camêr ambiyansekî rind daye bernameyê yanî ez camêr pîroz dikim helbet rengekî xweş daye bernameyê yanî. Mala te wî ava keda wî sax be gelek sax be. Muzîka Waveli Sîrina stasyon. Ew spasiya xwe da te keko. Sax be spas xweş. Belê. Katê ji me re çi bêjî kekê hêja? Berê ez ê ji we re helbestekî bi navê Ji dilê welatekî bindest bixwînim. Kerem ke, kerem ke, fermin kekê min hêja. Berê. Kerem. Ka ez ji ku va bêjim, serî ji derdan gêjim. Ji dilê welatek bindest ez helbestan dirêjim. Ger paqij nebe mabest, Guhdar neke tu helbest, ev qîrîn û girîna tê ji dilê welatekî bindest. Ka veke deriyê dil, binihêre tu li çavên şil, çendî mane bêmiraz xort û keçên çavbikil. Li ser milê me darbest, laşê şehîd bi rê ket, bi peyvên şehîd namirin Gelê me azadî dixwest. Bûne rêz ketin pêşbirk keç û xortên çavbelek li asîmanên azadiyê bi hezara bûne stêrk. Ji me re bûye jiyan şer û ceng û berxwedan em ê her biparêzin bi fikr û raman û giyan. Ev ne gilî û gazin e Heval doz pir mezin e, kesê dozê diparêzin dil ji pola û hesin e. Doza me her dijiya ji Zerdeşt ta Mediya, em îro pir şanaz in bi piling û bazên çiya. Ev dilê Kurdistan e. Ji bo şêra meydan e heta azadî neyê herdem şer e dîlan e. Belê, ji dilê welatek bindest bi navê helbestek wisa. Mala te ava be. Destê Mala te jî ava be. Gelek spas. Helbestê helbesteke pir pir xweş bû. Gelek sağ ol, spas. Rastî jî me gawa nê got me got helbestvanî yanî ruhê helbestvan hinekî curekî başqe ye yanî dinyayê ez bi bawer im dinya hinek curekî başqe helbestvan dibîne. Belê. Belê xwezla xem xeyalê dilê me de hene ew xwestekê dilê me de hene ew roj bê hemû bira miyaser bin. Mînak helbestekî kin bixwînim dibê dil kovan im welato li ser te ez ne carek pir geriyam nîne wekî te warek vexwim ji kaniyên çiyayên te avek mirin xweş e jiyan xweş e li ser axa te bi carek binivsînim bidim zanîn bedewiya te dixwazim çiyayên te yan deştên te welato qet nizanim. Bi navê te, bi ala te can welato şanaz im. Gotin li ber, hevok li ber delaliya te çiqas jar û lawaz in. Ev jî helbestekî wiha kin li ser vîna welat. Belê. Metin Oğur, Silav û rêzê wê hene ser ji Maqsûd Nadîrov, Şêxmûs Omerî, Ser silav û rêzê me temaşevanê me re hene. Ser jî xortê Kurd ew jî silav û rêzê ji me re hene. Spasdarê wan in em. Îsrafîl Mîrzoyev nivîsiye her bijî spasdar in peyamêk ji me re şandiye. Yanî bernamekekê bernama te dibe nav cenga helbestê be. Yanî gerek tu helbesta bixwînî em helbesta bixwînin. Xelk wisa sûd jê bigire. Navê wê jî navê wê jî dîwana helbestan e. Em Belê belê. Herê. Wisa jî hebûn Dêrikî êvar baş, êvar we ji bi xêrê be, êvar baş Çavan. Spasdar im, silav û rêz. Em îro helbesta pêşkêşî temaşevanê me bikin keko. Yanî ne ya Belê. siyasî ya başka nîne. Belê. Bernameke bi helbesta ber vê yekê ji gerem Çend helbestê zêde pêşkêşî. Ji me re dinivîsin helbest, helbest, helbest. Temaşevanê me helbest e dixwazin bi Belê em helbestekî bixwînin. Kerem ke, kerem ke helbestê we eger amade kerem ke paşê ez yeke yeke zimanê ermenî min nivîsî ez ê paşê peyva re ez ê bêjim. Zor baş e, zor baş e. E tamam. Helbesta bi navê Ez û Bilbil. Kerem ke fermo. Seherê rabûm ber bayê sibê, nalînek dihat ji şaxê darê. Min dît bilbilek li ser evîna gulê digirî, dilorîne û pê re dibê. Min min got bilbilê awaz ji birîn, çi hatî li baxê min dikê qêrîn. Di dilê min de cîhek nemaye ez daynimê ewqas hêsir û girîn. Min got bilbilo gul awazek li ser dev e, binihêre bilbil li te ne roj û şev e, derdê min ji min zêde ye, bilbilo here ji min tu dûr bikeve. Min got bilbilo ez jî birîndar im, ji destê xayînan ez bêmirad im, kurmê darê û bekoyê eywan dijber in nahêlin em bi hev şa bin. Min got bilbilo ne wekî te me nînin baskê min ji vir bifirim herim diyarekî din. Xwarin û vexwarin tendûr û nanê min li vir e bilbilo hemû bax û rezê min. Ax bilbilo çîroka min pir dirêj e ger bibêjim ji devê min da birije bilbilê min ê wek min bê siûd wê cerg û dilê te jî tevda bisoje. Bilbilo here, warê te çiya û lat e, here li wir biqîre bigirî bişewite. Ji min can û xwînê dixwazin li ser hezkirin û hezkirina war û welat e. Ji min can û xwînê dixwazin li ser hezkirina war û welat e. Belê ev jî helbesta bi navê Ez û mala tava ve. Mala tava ve. Gelek gelek sax bin. Mala tava ve. Ez ji helbesteke Ermenî ez ê bixwînim. Fermo kerem kin. Dema min gawanê got me dibistana Ermenî me kuta kiriye. Belê. Em Ermenistanê jî dayika xwe bûne. Em rastî bêjim hesreteke mezin dilê me de ji bo Ermenistanê. Ez jî dikarim ez jî dikarim du peyva bêjim. Ez jî di kesayetiya Aram Tîgran da rêz û silav û hurmetê xwe ji hemû gelê Ermen re dişînim. Belê. Bolor Herîn Aramê Tîgran Îvanov Bolorîn barê bima. Navê helbestê Xwazila yanî tercûmayê diwe yanî Xwazila. Xwazila yanî tu çama Ermenistanê careke bigerim wan çiya baniya ev Xwazî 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 erê. Xwazî belê xwazî xwazî belê. Ax Îranî, ax Îranî, ko sarê rûn kamî darnam. Ga ayn ore, norîc ko gîrke vêra darnam. Parvêm ko cêrm kirskîn, ayrvox sîrtis hovana. Hor harsnên na ovê, asayîn zavakna. Ax Îranî mîtsaxîk darnam, ko tsaxkê zart partêzûn. Ցանկությունս քեզ տեսնելն է, ուրիշ ոչինչ չեմ ուզում։ Եղնիկի պես ման կգայի, սրտիս կարոտը կհանեի։ Այս աշխարհի դրախտը քո անունով կանվանեի։ Ax Yeranî mî artsîv darnam, tirçêm koveh sarêrov. Tog îmana ay saşxare, anhaxt es եղել դու դարերով։ Արյունովդ ներկվել են խաչ քարերդ սրբազան։ Դու մայրերի աղոթքն ես, Աստվածը քեզ պահապան։ Ախ Երանի մի աղբյուր դառնամ քո խորունկ ձորերում։ Քաջ զինվորը ջուրս խմեր, անհաղթ դառնար մարտերում։ Մոր նամակը ծոցում պահած, գիշեր, ցերեկ միշտ անքուն։ Հայրենիքի հողն ու ջուրը երբեք չտար թշնամուն։ Ախ Երանի մի ասպետ դառնամ, Դավիթի պես հերոս ու քաջ, Մսրա երկրում մարտի դուրս գամ, անգութ Մելիքի առաջ։ Ջարդեմ զորքը, դուրս վռնդեմ այդ բարբարոսին, տանեմ մատաղ անեմ Եռաբլրի հերոսին։ Տառապել ես, միշտ տանջվել ես, արցունքների ծով ես դու։ Մի մոռացիր քո զավակները, սարսափն են թշնամու։ Հեքիաթային մի աշխարհ ես, հողն ու ջուրդ ոսկուց թանկ։ Մի ընկճվիր, լաց մի եղիր, արդարի համար է տառապանք։ Ցանկությունս Աստծոց նա է, խաղաղ ապրես հավիտյան։ Քո մայրերը թող լաց չլինեն, իմ աննման։ Hayastan. Spasdar im ji bo guhdariyê. Esa jî Saet xweş. Lê belê bi kurtasî şîrova helbestê jî te bikira baştir dibû. Yanî bi kurtasî helbest dixwaze çi peyamê bide yani. Xwezî edêm ez bibiyama Bakî bihata wan çiyayê te. Çiyayê Ermenistanê wek Bakî bihata wan çiya bigeriyama. Hezkirina hezkirin û girêdana bi welat û xwezayê re yanî Belê belê. Belê. Zor baş. Bibe ama kanîkî wan çiyayê te de bûm ama teyrekî baz wan çiya bifirê ama yanî ev hesreta ku dilê me de haniye ser Ji ber ji ber ku temaşevan meraq dikin yanî ez ji ber wî Belê. Karîna Kinyaz Şaroyan her bijî birayê Kinyaz saet xweş silav û rêzê me dayika me Karîna Kinyaz Şaroyan re Xwedê saet qewatê bide wê de spasdarê wê ne. Belê keko amade ne helbestê we. Helbest heta bêjî hene yanî qet ji rêzê dernakin. Em dibêjin nekî hûrgilî ji welêt bêje û tiştekî me re qisa nakin. Em gelekî hesreta welêt in. Em em gavanê min got carek hene dubare dikim. Em tiştê ku em dibîzin, em dibînin, em televîzyona de, înterneta de yan tiştê tam çi çi diqewime, çan e, gelê me jiyana wan çan e, rewşa wan çan e, min dixwest tu hinekî qise bikî. Yanî keko rewşa welat Tu zanî yanî ez serhedî me yanî mirovê ku kîjan erdnîgariyê bijî yanî rengê wî û jiyana wî jî dişibe wê axê. Ez kesek serhedî me yanî bi rastî te dî serhed wek hûn dizanin zivistanê wî çiqas sar in, biharê wî jî xweş in yanî ana dema paletiyê ye yanî her kes ketiye nava Deştê dixebitîn. Zevî û mêrga diçine belê jiyana Kurda yanî bi rastî jî ez viya bêjim ji welat gelek kes koç jî dikin yanî. Yanî ez bêjim her gundekî Kurda 50% wî vala bûye her navçeyek wî 50% vala bûye yanî bajarê wî jî wisa bi taybetî jî Serhed yanî. Ji ber yanî evê sîstema han an jî Belkî ev jî sîstemek polîtîkak be li ser gelê me tê meşandin. Yanî ji bo aboriyê, ji bo mesela pêşxistina aboriyê her kes koç dike cihê wek bajarê mezin Stenbol, Îzmîr, Enqere cihê bajarê mezin. Yanî jiyana gund li Tirkiyeyê yanî bi taybetî li vê derê ez dibêm qey yanî êdî diqede yanî cotkarî û û ewan tiştê ewk jî bi rastî li welat di xeteriyê de ye yanî ji ber ku pergal hêz nade van mirovê li vira zanî ji ber wî yanî ez xeteriyekî dibînim yanî 50% her gund her bajar her navçe vala bûye yanî diçin. Belê. Kekê me Ayhan Demir Yani ev zanî ev mijarekî mijarekî hinekî cuda ye yanî lewma ez naxwazim pir li ser rawestim. Mijar cuda ye yanî bi rastî kesê ku Kurdê Bakur yanî ê xizmê wan van dera henin ji xwe dizanin yanî dizanin ku ez çi jî dibêjim yanî. Belê belê. Em Tirkiyeyê pir bûne em. Belê yanî hewceyê hewceyê yanî ji bo yanî hewceyê hewcetî bi vegotinek bi analîzekî ewk heye sosyolojîk heye yanî bi rastî yanî mijarekî taybet e yanî ez ez wer dibînim yanî ez dibim ev pergal ev sîstem dixwaze van însana van mirova ji cî û warê wan bide koçkirin yanî. Kurd jî zaten gelek li metropola hene yanî îro îro ez dikarim bêjim Serhedê tu tevî tovkî bi qasî Kurdê Stenbolê tunin yanî Kurd tê de nemanî yanî. Vala kirin çûn yanî. Yanî tu 10 bajarê tu tu îro 5 6 bazar 7 bajarê Serhedê. Hejmara nifûsê wî bi qasî hejmara Kurdê Stenbolê nîne yanî ha. Piraniya wî çiya Stenbolê de. Belê belê. Jiyan zor e, çetin e bira rast e rast e. Belê. Ya zorbûna jiyanê tune yanî mesela kesê li vir ku karê cotkariyê û ajaldariyê dikin yanî ji bo ku mesela pêş bikevin an jî tiştekî qezenç bikin divê destek hebe yanî ew hêz tune yanî ji ber wî her kes diçe walî yanî kurd jî li walî bi rastî jî zû zengîn dibin yanî ez viya bêjim yanî kurd yanî zû zengîn dibin pêş dikevin belê. Belê belê. Çend hevpeyam me re hatin. Kekê me yê Hecî Ataman Xwedê jê razî be me bîr nake her tim tevî me ye me bîr nake peyamber ji me re dinivîse se jî Seyrana Celat spasdarê wî ne. Em jî silavê xwe ji wan re dişînin. Keko kîjan stranê we helbestê we bûne stran? Yanî Kîjan hunermendê helbestê we kirine stran de? Belê hunermendê Mînak dibêjim Adem Tepe bi qasî deh stran ji min xwend. Belê. Sîmar Hecî bi navê Cizîra min vê dawiyê li ser Cizîrê qilîbek çêkir ew ya min bû. Ozan Bengî niha di zîndanê de ye ew jî sê çar stranê min xwendin. Mistefayê Bazîdî Belê Mistefayê Bazîdî stranê min xwendin û gelek gelek xortê ku aha navê wan jî nayên bîra min. Yanî bi qasî ê ku yanî ez aha bêjim yanî gelek kesa xwendin yanî. Yanî Adem Tepe, Mistefayê Bazîdî, Bengîn, Sîmar Hecî, anna piştî wî Erhan Keskîn, Rohat Dîmen û Yaşar Çelîk evan kurdê me yê Bakur. Gelek gelek kesê din yanî. Xeyal Evîn ew jî yanî ew jî stranê min xwendin. Gelek. Helbestê te amade ne kerema xwe helbestekî ji me re. Erê. Erê helbestekî bi navê Ez rêwiyê te me evînî helbestekî evînî Yani ez bawerim belê. Xeyalên tu tê de xewna min diye çemên şarabê deryayê hingiv çine. Hewz û kewserê zozanên singa te bû heşta baqî li ber qet tiştek nîne. Xeyalên te xweşik in wekî bû heşte Ji te têr nabe dilê min qet naweste Beybûna çavliken gula li deştê Hezkirina min ji te ra ji dil û hest e. Delalê bêyî te ka ez kê me Xewna tu tê de nebî nîvcû ye kêm e. Tu wek baranekî ji heyva Nîsanê Dibarî bi ser rehê min ê zuha û dêm e. Xeyalek mezin e tiştek jê nekêm e. Hezkirin e, evîn e, hesret e êm e. Her şev di bêrîkirinên te de rûyê min dikene. Ax delalê îşev dîsa ez rêwiyê te me. Her şev di bêrîkirinên te de rûyê min dikene. Ax delalê îşev Dîsa ez rêwiyê te me. Belê. Ev jî helbesta bi navê ez rêwiyê te me. Rastî helbestan helbestan heyanî evîndar nebe helbestan nanîse. Ev tişta jî heye. Belê evîn te behsa evînê kir. Ez ê tiştekî li ser evînê kurt bixwînim. Min gotiye min gotiye evîn hestek ji agire derde evîn. Kovan û daxe tev de kul û birîn Bendemayîne keser e ev jîn, heram e ji evîndar re xewa şêrîn. Keser e, mirin e, dîlketin e evîn, ji çava xalî nabin qet hêsir û girîn, ketina derdekî bê derman e, nalîn e, êş e, li kezebê xwîn e evîn. Mala te ava be. Ev jî bi helbestekî min evîn tarîf kiriye. Tê xanê dema ciwan bûy tu evînî ba te hebîye, evîndar bûyî. Belê, belê, belê. Kekê tiştê evînî. Kesatê ku evîndar nebîye tuna ne. Tiştê evînî namirin yanî nemirin yanî tiştê evîn evînî. Rast wala rast. Belê helbest. Wala daha pir evîndarê welêt in. Yan dibêjin evînî em xwestem ser evînî dibêjin lê evîna me evîna me hemûya wala welat e. Ka ka bise ez tiştek ji te re bêjim. Ez ê helbestek li ser evîna welat bixwînim. Vayê li pêşiya min e eger destûr hebe ez ê bixwînim. Kerema kekê me Ayhan Demîr pirsek nivîse ji mamoste Abdullah bipirsin gelo rewşa helbesta Kurdîye niha çawa ne? Rewşa helbesta Kurdîya niha Ayhan Demir ne tê de her kes baş dinivîse. Çima? Ayhan Demir ba Ayhan Demir fehm dike ku ez çi dibêjim. Herê û zara wê ev baş zanin. Erê erê. Yanî rewşa helbesta Kurdî yanî bi rastî her kes li gorî fikr û hest û xeyal û pevxistina di serê xwe de dinivîse. Yanî kesek ji xwe zêdetir nikare binivîse keko. Yanî tedî mînak dibêjim Ayhan Demir li gorî xwe yanî pevxistinek çêkiriye camêr helbestê xwe jî dinivîse. Mala wî ava yanî kesek din heye nûjen dinivîse yanî her kes rengeke yanî helbest ne ez û tu tenê ne yanî helbest ne ez û tu tenê dinivîsin yanî gelek kes helbesta dinivîsin mala wan ava yanî ez ez wiha dibînim helbest heger kesek binivîse dibe ku aliyê wî edebî jî kêm be yanî yalnız ez di vê pêvajoyê de ez dibêm îhtiyaç bi nivîsandina kurdî heye Kesek ku kurdî binivîse, helbest be her çi be, behsa ciyekî dike, behsa hezkirinekî dike lê bi kurdî behs dike yanî ew muhîm e. Yaw tabî kî helbet helbestê ê mirovên baş dinivîsin yanî ew jî gel wê bizanibe kê çi nivîsiye ji xwe yanî hewce nîne ku em helbestvan rabin bêjin yaw min rind nivîsî ewî xirab nivîsî ez Tiştê wisa na yanî kê çi binivîse ji xwe xelkê me dibîne yanî li gorî xwe tê de dibîne jê hez dike yanî. Her kes angorî xwe dinivîse. Belê. Belê. Metîn Oxur ew jî silav û rêzî wî hene. Spasdarê wî ne. Belê. Tê helbestekê bêjî yan ez ê bêjim? Belê ez bêjim. Min gotiye helbestvan im. Kerem ke, pardon. Dil jî, dil jî wek welatê min xweşî qet lê nîne ji bin. Ez dibêjim derd qediyan dikeve rêzê kulek din. Xayînan dilê min sotin, ji derdê wan in ev gotin, hûn bazirganên çi ne, Ma welat tê firotin. Ji welatê ap û xala dinivsînim bi sala keserên xwe kom dikim bi sebra pîr û kalan. Ez ê her bînim ziman bedewiya te niştiman xwezî li ber baxên te ez bibama baxçevan. Bi ava hest û dila min av bida baxê gula li ser te min bigota Ji awaz û sewta bilbila. Ger xelat bim ger celat ez ê bêjim li ser welat evîna dilê min e heta neyî roja felat. Li çiya deşt û zozan im ne hunermend ne hozan im li ser eşqa welatê xwe helbestvanek dilovan im. Belê ev jî Her bijî, her bijî mala te ava be. Mala te jî ava gelek sax bî. Xwişka me Seyrana Celat bila diziya helbestan nekin û diziya helbestan nekin û hestê xwe jî dilê xwe derxin û bineqişînin. Belê, belê xwişka me. Kekê me yê dewrê Serhedî ji kekê me yê Viram ji mamosta Viram dudûkekê dixwaze kerema xwe. Dewrê Serhedîn Xindirû me niyat nivagîz. Haykakan. Hemdem Ronak ev jî peyam me re şandine, spasdarê wî ne. Metîn Oxur spasdar in. Spasdarim, spasdarim kekê biram, Şad Şinoya Kaleng, spasdarim. Belê. Em ser xatirê kekê me yê biram, mêvanê me ye, careke em spasiya xwe dine wî. Ez dixwazim dîsa helbesteke Ermenî bixwînim û pera jî şirove kim, ew jî wekî ya din ew jî hemû hesret in, hesreta Ermenistanê ye. Divê ku cihê ku dayika xwe divê ew cî nayê bîrkirinê yanî ji bîr naçe ew cî. Yan ciwantiya me, ciwantiya me hemû Ermenistanê derbas bû ber şerê Ermenî û Azeriya de. Em mecbûr man, em ji wira derketin, em ji derketin hatin Asya Navîn. Lê heyanî roja îro jî ji bîriya me dernayê. Çimkî em dayika xwe wira bûne, me dibistan wira xilas kir, me wan re biratî, hevaltî, gundê me, bajarê me, bêriya me rê naçe. Cihê ku dayika xwe bûye ew ji wek wek welatê te ye, ew ji wek welatê te ye. Dengê we nayê keko. Ez we dibihîzim. Belê, belê. Destûra we zê helbestekê jî. Kerem ke, kerem ke, kerem. Helbesteke Ermenî ez ê bêjim paş şirove kinem. Rêya Haykakan muzîka. Դու անմոռաց ես։ Այս աշխարհում թափառում եմ, քեզ եմ փնտրում։ Ցավոք սրտե, մոլորվել եմ, քեզ չեմ գտնում։ Հավատա ինձ, դու ես միակ մեր սրտի սերը։ Առանց քեզ չեն ծաղկում մեր այգիները։ Սրտիս խորքում դու միակն ես իմ անգին։ Կարոտել եմ քո հողն ու ջրին թանկագին։ Անմոռաց է քո սուրբ լեզուն քաղցրահամ։ Քեզ եմ հիշում գիշեր, ցերեկ, ամեն ժամ։ Չքնաղ են քո վեհ սարերը ծաղկազարդ։ Դու ես դրախտի այգիների քնքուշ վարդ։ Դու եղել ես քաջ հերոսների հայրենիքը։ Քո զավակներն են Դավիթն ու Վարդանն ու Անդրանիկը։ Հերոս աշխարհ, դու պատմության աղբյուրն ես։ Kêş çi sîrêl e an hinarê parza pês. Du sîrehar nêrî haverjakan hêkiyat nes. Kês tês noxe darnûmê mî xêntî pês. Du sêvak nes Tumanyanî lor û zor e. An moratsên girkûmit aprats amên or e. Du aşûx şêram nes komîtasî horovêl e. Duê Sayat Novayî kemançî larn û têl e. Du timka bêrtn û heyots bîşt nes. Kac û anvax Tîgran û Argîştînes. Cûret an Mahakanê Hêxnar Axpûrnês Înçê li bo rasêm Arjaniyê kêz Dûmî astxêz Aysa Şixarî Lûîs e Duyês Hewt Azgî Havatn û Hûys e Kokarotîts Ambûjêlî Mîhîvandêm Kanî Borkam Ays Hoskêreke kirkinêm Ax Yêranî Gam ko gîrke mayrêkan Îm Sîrêlî Wan Murad Hayastan. Spasdar im ji bo guhdariyê ser ji kekê biram zor zor spas. Ev jî şirova wê ema eynî ew e. Xênî wê jî çiqa dengbêjê wan hene min navê wan kirî. Ez dibêm tu xwayî xudanê wan dengbêjayî, wan nivîsarkarayî, wan mêrxasayî yanî axa Ermenistanê re ez dibêjim. Di wê axê de dengbêj, nivîskar yanî helbestvan, mêr û mêrxas hatine dinyayê. Û em hesretkêş in ew roj bê ku em bên carekenê axa te bibînin. Belê spasdar im. Ehmed Demîr, Êvar baş mamosteyê delal û bi rûmet deng û dilê we sax be. Spasdarê te ne Ehmed Demîr. Karîna xwişka me Şaroyan, Abdullah Yavuz, Abdullah Yavuz dil dest û pinûsê we xweş. Abdullah Yavuz dest û pînosa we xweş. Birayê Dewrê Seredî, bira û Qedir Giranbiha, programa Berbang TV. Spasdarê te ne xwişka me Karîna Şaroyan. Xwedê saet qewetê bide te. Belê keko tê çi ji me re bêjî? Behsa helbest û helbestvan pir tê kirinê. Ev pirs gelek cara em jî pê rû bi rû dimînin. Li ser helbestvan ez ê helbestek bixwînim. Kerem kin, kerem kin fermo. Belê. Helbestvan. Belê. Tîreke tûj li ser dilê helbestvanên keserkêş daçikiyaye. Di agirê kelkela hesreta sewdayê de şewitîne. Li baxên hezkirinê bêhna kulîlkê rengîn li derdor belav dikin helbestvan. Şervanên sînornenas in, çirûskên rojê hemdem li nava tofanên har govenda heqîqetê digerîne helbestvan. Mîna teyrê baz hêlînên xwe li asta zinarên herî bilind ava dike helbestvan. Li nava nazikiya hest û xeyalan de ji kezebê dinalin. Bi hostatiya gotinên xweşik û zêrîn tevna helbesta xwe dihûnin. Di navbera çar dîwarên zîndanê de tovên hêviyên pêşerojê direşîne helbestvan. Herika peyvê zelal û sipehî ne. Rondikê peşkê baranê ne. Bi baskên dilê şikestî ber bi asoyên zanînê ve difirin helbestvan. Li nava pêlên mij û dûmanên hûnera diafirîne helbestvan. Hevalcêwiyê ramanên feylozofan bi aqil û mantîq û pêhesînên xwe perdeyên reştarî vediçirîne helbestvan. Li navan hişkbeyaran xezîneyên veşartî derdixe holê helbestvan. Nêçîrvanên derûniyên peyvên xweşik in, mamosteyê xemla melodiya muzîkvanan e helbestvan. Şûrê destê wek hêviyê jiyana azad in, dengvedana kûrahiya bîra ramanê ne helbestvan. Hevparê şîn û şadiya xwendekarê xwe ne helbestvan. Li dijî neheqiya zaliman çekên rizgariyê ne, leheng û pêşengê civata xwe ne helbestvan. Li koretariya şevên bênteng şewqa findê geş in. Dibin pênûsa sîrê nependî, dibin keskesora gewriya xemkêşan, dibin dermanên birînên di jana zirav de diperpitin, dibin melhema birîna êşa giyana evîndar a helbestvan. Belê ev jî terîfa helbestvana ye. Her bijî ema isa ji heye rastî ji se heye. Belê. Seyrana Cela dinivîse barê dinyayê ser milê helbestvan e rastî ji isa ye. Rast e. Rastî ji jiyanê de civaka de roleke mezin jî helbestvan çêdikin. Helbestvan rol modeleke ku model e ji bo civakê. Belê. Metin Oğur dinivîse her bijî kekê Abdullah. Sağ be. Mala wî ava. Belê wele mala wî ava be. Kekê me bernama me hêdê dî tê dawiyê çi gilî gotinê we, çi gazî we gel re, milet re, helbestvana re, hunermenda re çi pirsê we ne kerem kin bêjin û em ê careke nê kekê me yî dewrê şemê tewaqa bikin bira bilûreke rind bi muzîkeke rind ji me re çêbike bi wê ve em ê bi xatirê xwe temaşevanê xwe bin kerem kin. Belê seriya spasiya we dikim bernama we pîroz be Em û spasdar in. kesên wextê xwe yên hêja veqetandin li me nihêrîn û peyam şandin ji bo me mala wan ava gelek spas dikim. Ji bo helbestvana jî dixwazim bêjim hêvîdar im rêya xirabiyek bi xewnên we nekeve. Belê. Her bixwînin, xwe nû bikin, helbestên nû ava bikin. Belê. Serkeftin ya me ye. Ez we teva pîroz dikim. Gelek spas. İnşallah, Her inşallah. şad û bextewar bin. Mala we ava. Gelek spas. Hûn ser çavê me hatin em spasiya xwe dina we. Bi hatina xwe em gelekî gelek kêfxweş kirin. Gelek sağ bî spas. Xwedê hez bike em ê têkiliya ji hev re çê bikin. Helbestê we pir xweş in. Xwedê hez bike ev kitabê we İnşallah, pirtûkê we bigihîjine me. Em ê ji bira par ve bikin bira her kes bixwînin. Helbestê ne nivîsarê ne ku ji bo me, ji bo me em ji bo gel dinivîsin. Wan pirtûkê ger em par vekin rastî jî. Bi hatana bigihîştana me welê gelekê baş biyana. Gelekê baş biyana. Sa jî Erê belê. Eger me Ahmet Demir em peyama wî ji serkeftin ev evîkirin û bername kê daîmî êvar baş. Spasdarê te ne Ahmet Demir sa jî Hebûn Dêrikî ew jî silav û rêzê xwe ji we re şandin. Spas Gelek careke sağ din be, ez jî spas keko Ez jî ser çavê me hatin, yanî ser serê hevalê me hatin. hevalê ku ku me yanî peyamê wan nedîtin e, spasiya wan dikim yanî bi bi taybetî jî te dê bi me va jî naxuyê pêşkêşvan Valla hûn in lêborîna em lêborîna xwe dixwazin ji wana me peyamekê ku me nexwendin em lêborîna xwe dixwazin. Belê. Neka ji em tawaqa bikin bira Birayê me yî Viram muzîkeke baş pêşkêşî we û temaşevanê me bike. Muzîka kilama Aramê Tîgran. Kerem Gelek baş. Belê belê. Ser çava. Her bijî, her bijî spasdarê te ne. Keko carek dinê spasiya xwe dime we da ji bo îro hûn bûne mêvanê me. Wisa ji kekê me yî viram spasdarê te ne. Îro hûn bûne mêvanê me. Bi yekê ve bernama me hate dawiyê. Bimînin xêr û xweşê de gelê temaşevanê min e hêja heyanî duşemeke din.